Mewzûî xurafe wextê ku dadikeve nav civakî ey civak be û civakî me kurd jî di nav wan civaka de ye. Ew nexweşî, ew kêşe tênê meydan. Te pirsyarekî kir mamoste Casim gelo beşek ji zanyarê ayînî destî wa tê de heye yan na? Yanî ew alîkar in ku ew xurafet bela bibe, întîşar bibe. Di qenaetê min de zor mamostayê ayînî piştgirtî ew mesele dikin. Zor. Yanî piştgîrî ew akat ke babeteke zeq akat. Hoy ke ême bernameyê. Got di mêjiyê xelk de tesewurî kiriye, însanek heye Xwayî Teala xwe tenazulî kiriye ji quwetî xwe, ji sulteyî xwe daye ew însane, Mucerred însanekî bibînê xudan mal, yan afretekî keçekî ciwanî bibînê, yan xudanekî zêr û altûnî bibînê, mucerred lê meyze bikê, lê zerî jî çavî wî na derdikeve, yekser ew cemalî ha diçê, ew ciwanî diçê, ew zêr û altûn diçê, ew mesele diçê. Te bi xwe jî îşaret kir destpêkê de, di muqeddîme de, eger awa rast e, lê medaxewe xelk mêjî bi kar nayênê, aqil bi kar nayênê. Eger awa rast e, Bo çi ista me li vir danîşin û me li Bill Gates meyze bikin, derdikeve ser televîzyon nêzîkî 400 nêzîkî 400 milyon însan lê temaşe dike. Ma ew 400 milyon însan du kes nînin ew yek ser feqîrî bikin. Zorî kes heye gêncekanê me di zemanekî de di zemanê Real û Barcelona de hez Messi û Ronaldo dikirin. Kesên ku piştgirtî Barcelona bûn, hezlê Real nebûn, ji Ronaldo aciz bûn, bo çi meyze nakin li ew maçe û lingî lingê Ronaldo bişkênin yanê te bo yanî bo yanî eger ra eger rast e yanî. Lakin bedaxewa mixabin ew seqafet nav xelk de bela dibe. Di qenaetê min de hin kes hene yanî Mamosteyên ku em li wan dikin ayînî ew jî du qism in yanî. Qismekî heye di qenaetî min de feqet mucerred navê wî mela ye, navê wî mamosteyî ayînî ye, ne însanekî îlm xwende ye, awa kiriye bo xwe bercewendî, awa bo xwe kiriye meslehet û emro li Elmanyayê zortirîn kesekî kurd ew ew îşe dike yanî wekîlek xestexane vekiriye yanî. Li ez heger nav jî bi kar bênim bo min zor îtiyadî ye belkî îhtîmala dawekî li Almanya bo min rake yanî zor îşkal nîye ne navnîşanê min li Nerwic e dikanê dikarê daweyî qanûnî bo min rake Mela Elî Kelek Mela Elî Kurdistan esta li Almanya xestexane vekiriye sulûtatê Elmanî lê digerin ew mileta hemi dixapênin bin navî çev bi daxa we ew meselekî zor gewre ye. Ê min şexsê min mamoste Casim îşaretî kir ku di re'yê ulemaa heye, di qenaetî min de ê min li meselê meyze dikim wekî ku Îmamê Xezalî meyze dike. Îmamê Xezalî ferqî naxê nabeyna çav û hesed. Dibê çav û hesed du kelîme ne li ser yek mane ye. Tê wê watê, tê wê manê ino tiştek nîne mîna lêzer, mîna adatekî ji çavê însan derkevê. Ew mesele girêdaye bi dilê însan. Dibê ku dilê însan hesûdî bike. Ew hesûdî jî emelîkî tebîî ye, normal e. Hez nake Xwedê Teala ew fedlî he li însan kiriye. Emro tu pêşkêşvanekî li ser Rûdawî karî te heye, nacihî pêşketû e. Min hesûdî dikim. Bo çi tu derketiye ser televîzyon, bo çi tu pêşketiye? Min hesûdî dibim. Ew hesûdî zererî li te nake. Ew çav zererî li te nake, ew hesûdî, ew çavî zererî li min dike, min dike, min di hindir wê xwe de, me diyalektê me de dibêjin di hindir wê xwe de disotim, min di hindir wê xwe de diperitim. Kengî zererî ew çav, ew hesed li te heye, çon ayetê Qur'ana pîroz dibêjî, Ve min şerrî hasidin îza hesed. Îmamê Qurtubî tefsîr dike di ew mesele de, dibê min şerrî hasidin îza hesed, demê min, Biryar de, netîcî hesedê min bo te, netîcî xîretê min, min biryar de, min gerek gek durinî bişkênim. Awa derkevim pilanî deynim, di gênca bigirim li cehde bikevne pîş ya durînî de ew me biqutin, yan jî min li enternêt, li fêsbûk, li tîktok îşaetî belakim, şerefî wî haşa, namûsê wî ne bişkênim. Awa karekî praktîk e, karekî fiîlî ye, karekî emelî ye. Û qisekeş li ser xwe dekeve. Ew ew jî yanî gunehekî zor mezin e yanî. Hedîsî Pêxember aleyhî selatu weselam heye dibêjî, La yectemi'u fî qelbî ebdin el îmanu wel hesed. Di dilê însanekî de, dilê ebdekî de mumkin nîne îman û hesed kom bibin. Ji ber ku hesed çi ye? Hesed nerazîbûn. Bi biryarî xwe, nerazîbûn bi diyariyên xwe, yanî emro wextê ku min hesedî te dibim, bo çi hesedî te dibim? Xwa te ew pêş hediye daye te. Min to neqid li xwe. Demek min nerazî me li emrî xwe yanî demek min îtîradî li emrî xwe heye û haşa ewa mewzûekî di eqîde de di bahwerî de zor xeter e yanî. Doktor can bo pê ekenît. Xweş e. ژنەفتنی ڕاستی خۆشە. باشە بۆ ئەم کۆمەڵگەی ئێمە یانی. چاپی شک نابا بیان. مە لە کوردستان مە لە کوردستان بە دهی هەزاری شەهید دان حەتا گو ئەمرۆ گەیشتنە ئازادی گەلۆ گەلۆ ئەوقە زەمەن دە چار پیاو نەبوون گو سەدامی دابن یان ژی ئەمرۆ لە سوریا ئەوقە کێشە هەیە لە وەڵاتێن دی لە یەمەنێ کێشە هەیە لە لە لیبیا کێشە هەیە گەلۆ دو دو ئینسان چار باشە لە ڕووی دەروونیەوە دکتۆر ئێمە باسی دکتۆری ئەو بەرەڵێ دکتۆری ڕۆژاوا ئەڵێ باشە ناوتەنێم دکتۆری ڕۆژهەڵات و دکتۆری ڕۆژاوا. من دکتۆر هەر نییەم هەر خانیم. خانی گیان باشە دکتۆر باسی ئەوەی کرد کە ئەم بابەتە یعنی تقریبا دەرەوەشی گرتووە من ئەمەیە هەر لەسەر میلەتی کورد قسە بکەین یەکێک لە نەهامەتەکانی میلەتی کورد کاتێک ئەچێتە وڵاتێکی تر مەسەلەن ژینگەی وڵاتێکی ترە بینێ بە هەموو پێشکەوتنێ پێشکەوتنەکانیانەوە تەبەن منم قسەیەم بۆ سیاسیەکانیشە سیاسی هەیە نزیکی 6 70 ساڵە لەم باشووری کوردستانە 6 50 ساڵ پێش ئێستا ئەوروپای بینیوە 50 ساڵ پێش ئێستا حەزارەت و بیناسازی و چی و چی بینیوە عادەتەن کورد ڕەوەندی کوردی کە ئەچێتە دەرەوە ئێستا لە هەموو وڵاتانی دنیا ڕەوەندی کوردی هەیە بە تایبەت ئەوروپا بەڕاستی یانی هەر زۆر سەیرە من برادەرێکی خۆم یانی زاوای برادەرێکی خۆم ماشەڵا پیاوێکی کامڵ لە تەمەنی ئێومانانە بە کاملی قەناعەتەوە پێی وتم وتی کاک دەروون وتم چۆن 20 ساڵە لە ئەوروپایت و هیچێ نییە وتی کاک دەروون چاو چاو نایەڵێ یانی وتم تۆ 20 ساڵە لە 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 وڵاتێکی پێشکەوتووی دنیایی بە بڕوا و بە چاو هەیە نای دەسێمە ئەو پەرداخا بێ بە خۆم یانی کورد بۆ ئیسفادە لە پێشکەوتنەکانی دنیا ناکا؟ بۆ کە یەتە ئەوێش وایە ئەم شتە؟ یانی هەمان بە عەقڵی کوردستانەوە لە ئەوروپاش ئەژی و لەوێش هەر بڕوایان بەم وەکو خورافە باستان بەلێ بەلێ نا ئەمە دبێژن بازاری خوا زۆر مەزنە ژی یانی لە ئوروپا لە پەنابەری لە دیاسپۆرا یانی ئەو ئەو بازارێکی زۆر گەورەیە ژی. یانی زۆر ئەمن کەس ناس دکم مەلانە باشە. مامۆستای ئاینینە باشە. ژ وەڵات دتێن یانی بە تایبەت ئەگەر من بەحس بکم ژ باشوور تێن باشە. و ژ باکور تێن باشە. تایبەت بۆ ئەو ئیش تێن. لە باکوور و باشوورەوە یەن بۆی کە لەوێ ئەو ئیشە بکەن. من من ئەگەر نەبوو مەسەلەی شەرمی بێ ناڤ ژی بەحس دکم. ئەگەر نەبوو مەسەلەی شەرمی بێ من ناڤ ژی بەحس دکم. بەس مەقسەد بۆ چیە مەقسەد ئنو ئەو موشکلە ئەو بۆ کوردەکانی بۆ کوردەکان یانی مەقسەد بۆ کوردن بەحسە ملەتی باشقە ناکم دکتۆر خانی ئیتاری علمی نفسی بەحسی کرد گو ئەواد ناڤ عەرەبا دەژی هەیە ناڤ تورکەکان دەژی هەیە ناڤ پاکستاکان ژی هەیە بەس ئەمە بەحسی ملەتی کورد دکەن مخابن ئەو کێشە ئەو نەخوەشی ئەو ئێش ئەو موسیبەت کارم ناڤ لێ بکەم چۆن ئەمرۆ لە وەڵات هەیە لە باشوور، باکور، ڕۆژئاڤا، ڕۆژهەلاتی هەیە، عەینی وێنا لە پەنابەری هەیە، لە وەڵاتی ئوروپا هەیە، میللەتێ مەی کورد دەمێ گۆ ژ وەڵات دەرکەتیە هاتیە ئوروپا عەینی موشکلە لگەل خۆ ئانیە. ئیحتیمالە، ئیحتیمالە وەک گۆ مامۆستە ئیشارەت کر یان ژی وەژی ئیشارەت کر لە تشتەکی دگەرێ بار سەر خوە سڤک بکێ. بڵێ خەتای ئەوەیە. ئەو خەتای ئەوە، وەلاکن من قەناعەتی مدە ئینسان کورێ بیئەتی خوەیە. ئەو بیئەت من نەرینێ من هنەکی جودانە یانی بتایبەت باکور و ڕۆژئاڤا ئەو بیئەت مامۆستای ئاینی دروست کردنە یانی حتا زەمەنەکی کەون یانی بەرگی سی ساڵ 40 ساڵ ئی هەری زانە ناف جڤاکی دە مامۆستای ئاینی بوون. کابرا کوری وی نەخۆش دکەت دچوو جەم شێخ موحتاجی ئەی کاربە دچوو جەم شێخ. باشە من قسەکەم ئەوەیە یەعنی چۆن سیاسیەکانمان کوڕی کۆمەڵگەکەن نمایندە و دروستکاری کۆمەڵگەکەن. مەش خارج نانیە ئیستیرادی نەکریە ئەوانە. مامۆستایانی ئاینیش نمایندەی کۆمەڵگەکەن بۆیە بازاڕەکەیان و قسەکردنەکانیان بەشێکیان بەپێی کۆمەڵگەکەیە. ئەوەتا مامۆستا ئەڵێ ئەڵێ هەندێک کەس هەیە حەقیقەتەکەی پێ ئەڵێی گوێ لە تۆ ناگرێ. تەلەفون بۆ ئەو کەسە ئەکا کە بە عەقڵی ئەم بیر ئەکاتەوە. گۆتنێکی یانی مەتەلۆک ئەم دبێژن مەتەلۆکەکی عەرەبی هەیە خەلکی شام. Baş. Dibê ya bext men nefe û stenfe. Malê wî ava ew kesê ku fayde li min bike û min jî fayde lê bikim. Teqrîben bi we eynî mesele. Civak fayde li ew mamosteyê ayînî dike. Eger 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 caiz bê ku mustelehî mamosteyê ayînî em li wan kesa durust bikim. Yanî nazim îhtîmala me di wir de zor xeta jî dibim yanî nazanim. Û ew kesê ku me navê mamosteyê ayînî tecawuzen lê dikim ew jî fayde ji ew civak dibînê. Çon îşa mamoste Casimî îşaret kir zor kesî telefona wî dike bo min jî zor kes telefon dike mamoste bo xwe bo min kîtab meyze bike kîtabê çi meyze bikim wellay ew kîtab eger bo weha bê bom xwe ez meyze bikim yanî ino ka bo musteqbelî min bo pêşerojê min min meselî zewac de rebtî bûme me bo meselî îş û kar û bin ketime bin çav de Li kîtabê meyze bike. Î kaka wela ji bona xwe eger ew kîtab li ku derê ye, li ku dê çap bûwe, li kujan pirtûkxane ye, min milyon didim ew pirtûkxane ew kîtab bo min bênin yanî ew zor bes muşkîleyî mezin heqîqeten yanî di civakî me yanî min berî 18 sal min çûme Ewropa. Min tewequî nedikir yanî min fikrî dikir ino kesê me li Ewropa yanî aqilî wana baş bûwe. Yek pirsyar û be kurdî. 18 sale to li Ewropa yî. Belê. خێزانی کورد هەیە لەم 18 ساڵە کە تۆ چوویت لە هەمان شوێنی فکری خۆیان بنە تا ئێستا؟ چونکە 18 ساڵ ئەوروپا زۆر پێشکەوتووە لەم 18 ساڵە ئەگەر وڵاتی نەرویج حسابی وڵاتی نەرویج و سوید ئیسکەندەناڤیا من کارم بۆتە بێژم ئافرەتی کورد هەیە تەلەفۆنی من کریە من پێنج دەقە بەرسڤی ئەو دایە ئەو مەسەلە نە عایدی منە ئەو مەسەلە عایدی دکتۆر خانیە مەسەلی علم النفسە ئەو نە ئیشی منە. گوتیە نا وا چاوە. پێنج دەقە من بەرسڤ دا، من 25 دەقە جیدال و نیقاش دکەم ئەوە چاوە نە چاوە، چاوە نە چاوە، چاوە نە چاوە داوی و گوتە من گو تو نە شێخی. تەک و دانی. ئەم گۆ ڕاست ڕاست من نە شێخم. ئەگەر من شێخێکی دروست بم، ئەگەر من شێخێکی حەقیقی بم، خوشکی من وەڵا ئەوە چاوە. وا چاوێکی زۆر مەزنە. بخێری خوا هەزار دۆلاری بشینە کۆنتی و من بۆتە ئیش درست دەکەم ان شاء الله. داوای شتی تریش ئەو ئەوە زۆر ژی جڤاکی مە دەچێ بۆ مەسەلی ناموس و شەرەف ژی. بیخە ژێر بەڕە جارێ مەیخە سەر بەڕە دکتۆر بۆ پێکەنیتەوە. من پشتگرتی ئەو من بە بۆ یەک تکەنێ. قسەی جوانەکەن ئەم دڵیم ناوە پرژێنەکەن ساڵەهای ساڵ فکرکردنەوە و خوێندنەوە ئەو پیاوانە بە جوانی یەژنی بۆ باشە دکتۆر تۆ چی ئەڵێی؟ بەلێ من ملت رە دبێژم ئەو مەسەلە گرێدای قورئان و حەدیسی پێخەمبەری خوایە دەمێ گو مل قورئانی پیرۆز مەیزە دکن ئەم وێ حەقیقەتێ دبینن قورئانی پیرۆز بەحس دکێ ود کثیر من اهل الکتاب لو یردوکم عن ایمانکم کفارا حسدا من عند انفسهم زۆر کەس هەبوون اهل الکتاب بوون حەز دکرن حەسودی گو ون تەرکی ئیمان بکن تەرکی ئیمان بوون تەرکی ئیمان نەبوون دێمەک ئەو بابەت بابەتەکی غەڵەتە ئەو بابەتەکی بابەتەکی دووری عەقلە دناڤ جڤاکی موسوڵمان دە وەلەو مە سوننی نەژی دناڤ جڤاکی موسوڵمان دە مەزهەبەکی کامل هەبوو ژبۆ قیمەتی عەقل مەزهەبی ئیعتیزال نم ئیعتیزال نە هەموو تشتی وی غەڵەت بوو قیمەتی گو عەقل بدنە ئینسان بۆ یەکی ئەم لە عەقل مەیزە بکن. دەست خۆش یانی هەتا نزیک بینەوە لە عەقڵ دوورەکەینەوە لە خورافە بێ گومان ئەو هەتا دوورکەینەوە لە عەقڵ نزیکە بینەوە لە خورافە. بێ گومان ئەو کارەکی گرانە ژی ژێ حکوومەت ژی تێ خوستن مەسەلی موراقەبەی مامۆستەی ئاینی ئەوە زۆر گرینگە. باش.